عبده ورسوله أما وبعد إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît La işetun illa işetul ahire. Hiç jiyanek niye illa jiyana ahiret. Kewata tu mumkîne sed sala ya 150 200 sala bijî beramberî sala jiyanekî ku milyoneha sal dike sıfır niye? بس مع الأسف مع الأسف أم هندی گرنگیە تدەینە وێ ژیانێ نادەینە ژیانێ گۆزانی چ ئەز چ هێنگ چ ئەتوو چ ئەتوو لمان وەرە ئەوە ژیانامەیە و ئەم لێرە بین هەتا هەتایێ شەو ڕۆشۆڵکە حەرام حەلال قەسرا چێکە خانیا چێکە مشکلە تێدا نییە. بەس قەسەمەن بالله ئەزێ چۆ زۆر ماڵێ حیوان هەیە ڕۆهەندا دەژمێ برا بۆ خۆ جێیەکی چێ ناکەن؟ بۆ خۆ جێیەکی چێ ناکەن؟ بۆ بۆ خۆ جێی خۆ لێرە هەین هەموو ساڵە تێنەوە خۆشتر کەن؟ بژی یا شێخ معلم لێرە موقتین هەم موقت دەهێن و دەچین. هەی بێبەخت بە تۆ نزانە ئەو دنیا هەموو موقتە بۆ تۆ تێدا لێوێ دنیایش بجێهێنە لەبەر هەندێ ئەرێ ئەوێ دەرێت تاخۆ ناخۆنە ژۆری وەرە ژۆری برا وەرە ژۆری خۆ ناتینە گازی نوێ لێرە. فە بێژە یا بچن یا بێنە ژۆری. فلەبەر هەندێ مرۆ ئەموێ دنیای یعنی دەبی جدی وەرگی حقەتەن مرۆ وڵا جێ خۆ لێرە ئەم موقتی لێرە بەس ئەگەر ئەم لێرە موقت بین بە دنیادی ئەگەر تو لێرە لەو گوندەی تە حیوانە هەیە یا گوندێکی دی یا لەو چیانە تو موقتی بل بچێ بچێتیانە تو بچێ هەولێری ژی تو هەم موقتی بەس توێ نزانە. والله لو كانت چل من بپرسن چل هم یەکی بپرسن هنگ هەموو تخوازن بچنە بەهەشت وەنیە هنگ هەموو تخوازن بچنە بەهەشت بەس چۆنا بەهەشتێ شۆڵ پێتوێت عەمەل پێتوێت ئیمان پێتوێت دۆستێ باش پێتوێت بەو خودای من بڵا چ نەبیت لێ دنیایە بەس برا مسلمان. ئیسلامەتیا من هەموو تشتێکە بۆ من. ڕۆژا یەک لە بچووکێ من تەلەفۆن کرد گوتە بابۆ ئەزێ بوویە دکتۆر من تەخەڕەج کرد. ڕۆندیکێت من هاتە چاوی گوتە بۆ بابو گوتە لێ زۆر ئەوێدی بکەی خۆش بێت چونکی تە زۆر پێ خۆش بێ هەم ببینە دکتۆر بینە چیت وەسا. گوتێ واللهی ئەگەر تۆ دکتۆرێک بێ تو دێ کافری بنەکە نوێژی دێمرێ بۆ ئەش شەرمەزارێک خودای مە لە ڕۆژە قیامەتی. دکتۆریاتە دێ چ فایدا من هەبیت؟ ها؟ دەوڵەمەندیاتە دێ چ فایدەی بۆ من دەتن؟ ئەگەر تۆ کافری بمرێ چونکی نەکرد نوێژ کافرە. باش بزانم. لەبەر هەندێ من گوتێ بەرێ خۆب دێ. چ ئەتویا کانەبی چ محەممەد عادل چ محەممەد اسماعیل هەنگ هەرسێک و خیشکرد هەنگۆش واللهی من پێخۆشە هەنگ بێنەوە دیانە لە سیدەکە. جادا تەمیزکەن بۆ من زۆر شەرەفترە نەوەک هند لە وڵاتی غەربێ ببلە باشترین دکتۆر و کافریژی ببن. زانێ سپێدێ ڕابەوە ئێوارە سەعی بکە کە هەیە تو دێ تۆ ئەگەر بمرە ئەوڕۆ تو دێ مسلمان مرە ئەوڕۆ تو دێ مرە خدا دێتە ڕازی بیت. ئەوە اختیارە هەنگۆیە. ئەوڕۆ جەماعەتێک هات لەبە دەرکێمە دێچن دێدارا بڕین. Min got dê be nivêja cim'e. Got tişt darbirîn muhim e. Ew nizanê di îhtîmala ew dare bibine darê roja cehennemê ku Xweda dê pê sofî. Ewa bisulman e. Yan çi îslamê nizanî, yan dîneke pê qeşmeriyat e, ya çi rêz û îhtiram bo qanûnê di Xweda nîne. Wellahî ew dar birîn heram e, mumkîn e li milkê heram jî bikin. Lêre dê çindê temata lê kene we li wî çiyay roja cim'eya 30-40 seyare û dixwazît bi musulman jî bimrît û biste Firdewsil E'la jî û roja cim'e. Şiwanê li be heywan e. Îxtiyariya şiwanî ye. Li be heywanê bî bi kafirî niwêja cim'e neketin yan heywanê xwe bêjte babo ne. Ew jiyana min e tu qebrigê min de nabe. Îxtiyara min e ez dê heywanê cihekî danîm û ez dê çim nêja xwe kim ya cim'eyê. Çunkî ne heywanê we, ne darêt we, ne tematêt ew ê dî nahêne qebir alîkariya we bike. Îxtiyariya te ye jiyana te bi destê te de. Berê xwe bidê cerîdeyek min dixîndewa. Mirin li îhsaiyet alemî. Bêjîtin li sala çoyî 13 milyon û niqte neh yanî nêzîkî 14 milyon piçûkê miri li umrê yek salî kêmtir. Ca tu xwe bejn û balayê xwe her nebêje wela ez cahil im hişta quwet im ez pîr nebûme hişta mirinê nizanim. Li dinyayê nêzîkê 14 milyon ayê miri jêrê umrê yek salî. Sira min jî dihê sira te jî dihê. Çimkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sira wê jî hate. Li eynî îhsaiyet bê jî 3 milyon nêzîkî 4 milyona mindalê bûne li umrê yek salî zêdetir. We her wiha 3 milyon û point heft pariyê dimire li umrê yek salî heta 4 salî. Îza fikir neke bêje wela ha umrê min kiskê hêşta 40 min nahêtin. Ewa niye. Mirdin umrê nizanê. Belê xwe Wallahi nivêja cum'e tu li dest bidey bo xata darbirînê, bo xata ziraetê, bo xata heywanê te zulm li xwe kir. Li ew rowa îxtiyara îxtiyarê bike kayê tu dê çi key. Jinkekê pêş du sê roja li welatekî Tirkiye dixwest sê piçûk. Yê dibire li tebaqa çardê. Her du piçûkê di mezintirê di hawê tê xwarê. Yê umrê du saliye hawê te li dû xoyê hawê te bes jineke çunkî qurstir bûye pêş mindalekê ketî erde mindalekê ketî serê û paşê yê heziqê we yê ço ketî ser giyayê. Ve dixtor bêjin îhtimala ew mindale bijî. Yani yek îxtiyariya wê jinê bû ku xwe bikujî ku mindale jî bikujî. Bes Xudayê tebareke ve teala rizqê ku dete te çitor ruha ew mindalê neşa jineke neşê biber Xuda nehêle ruha ew mindale çi. Xuda rizqê te dide. Dinyaya xwe axireta xwe pê nedewîne. Wallahî hîn wallahî ez zor min diret. Ba Xudayê hingî ez li xelkî wê Kurdistanê êziz im. Ez kesê êziz im. Kabira min got bede kêm rahat ço dara birê nûja cem'a muhim niye. Yê bi heywane muhim niye. Yê çoy nav tomata muhim niye. Yê hey li diyana dê te sefrê milê xwe dê şikînî te nûj muhim niye. Rojekê xîtabek min da li bajarê New Yorkê. Şeş cahil hatin got ya şêx. Me pir xweş e xîtaba xwe piçek dirêj kir. Min got tê bo. Got tu bawer ke ew cahilane 30 nefer. Em li Miamiyê dihatin 22 saetan otobusê dihatin. Bes guhê xwe bidêne du kelîma. Bi cayekê li xutba xwe dirêj ke. Ew ne bisilman. Ew ye îslam. Em jî li wir gundê her mala xwe rûniştin ber televîzyonê nayê televîzyon. Em jî xwe bisilman zanin. Ewro mizgewt hêre neba, em nehatbayne mizgewtê, yekê li bo nêja cum'ê bikîne nekirba. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîn men gâbe telâte cum'a kutibe minel munafiqîn. Her kes sê cum'a bidorînê ku munafiq dihête qelemdan. Wallah em got 30 jê dorande, wallah em got 50 jê dorande. Û bê ew hîn got tobe kirî. Min jî yê dorande ha. Fikir neke ez min got çêtir e. Bes min tobe kir. Eger nivêjekî min biçî.